Dîsa ji bo çareserkirina pirsgirêkan weke me îmaje pê kirî sibe biryara şandeke herêmê berev Bexdayê ve biçin. Êdî civîn dê ên encamdan ji bo çareserkirina pirsgirêk û aloziyan û hinartina beşe budceyê û taybetî jî mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê bêyî pirsgirêk û alozî. Zêdetir vê mijarê digel berêz Şerîf Silêman Elî endamê Civata Nûnerên Iraqê ji Bexdayê payekî rasta xwe digel me de behs dikîn. Berêz Şerîf ev demê we baş. Xwe pêtivî nedikir hind hatnûçûn heba û civîn heban ji bo taybetî jî maf bê dayîn. Çunkî maf di bineret de bêyî yanî civîn û pirsgirêk û alozî divê hatba dayîn taybetî jî mûçeyê fermanberan. Ne cara yekê ye şand çin û ne cara yekê ye civîn jî tên encamdan. Lê pêşbînî hene ev bibine serdan û civînên dawî ye bi taybetî jî li ser vê mijarê. Yan jî hêjta rêk dîr û dirêj e. Belê, destpêkê roj baş bo te û bo bînerên Televîzyona Kurdistan 24. Bi rastî dirêj bû. Wek dî jî ecwayên îcabî delên wela dirust e, hemû tişt dirust e, pêkkirin heye, îtîfaq heye, bi rastî hemû tişt tefahum heye. Belê netîce heta nû mixabin, netîce heta nû jî tu dibînî dirêjî ye û kes bilweqt e û mumatele ye û muzayede ye. Mixabin yanî em wek dî ji ser vê çendê jî her dîsa ta niho jî em li gel vê hikûmetê ne, em mueyedê vê hikûmetê ne, piştevanê vê hikûmetê ne, beşdarên vê hikûmetê de. Me li gel vê çendê ne ku qanûna muwazeneyê bête cêbicêkirin bi şiklekî dirust, mafê Herêma Kurdistanê bi şiklekî dirust ê heq bête danan, bêyî muzayedat mûçên fermanberên Herêma Kurdistanê bête danan wek wek fermanberên hikûmeta îtîhadî bêyî muzayede bê muatele. Belê mixabin heta nû jî em dibînîn navbeyna rojekê ya dî de axiftin wan gorin û delên wela ma hindek îzahat vên hindek tewzîhat vên tiştek we bivêt hazir ken sibê wefdê me dêt ê hazir e bi hemû renga ka we çi divêt tefasîlên mumirên berwet hazirîn ka bi we berçav keyn ron keyn. Ew kombûna berî no çêbût lijna dareyî Perlemanê Iraqê de Tiştek nema berçav nekir. Cenabê Wezîrê Maliyê Herêma Kurdistanê bi şiklekî nefeseke dirêj û berçav kir hemû kêş û vekêşên gel navbeyna Herêma Kurdistanê navbeyna Hikûmeta Federal meselên muwazenê û mamuwazenê de. Durust bû, berçav bû, hemû her kesek qane bû. Wek dî jî îtîfaqî hate kirin, ev e teqrîben nêzîkî mangek e. Çû ev ev 700 milyar e bête danan her bo van sê salên Mayîn vê sala 2023 de. Heta no mixabinî vê yanî em nizanîm çi sîxetê. Gel vê çendê jî em mutefailîn, em zanîn geştîne sîxeteke tiştek nema me berçav nekir. Herêma Kurd hikûmeta Herêma Kurdistanê tiştek layê xwe neyêla. Her tiştekî wan vê me bora berçav kir û zîhat û em multezimîn babendîn hemû îtîfaqeke me li gel Berêz Şerîf hîn li wê derê bi taybet jî wexta hîn gel Endamên civata nûneran ron in, yanî dîr ji civînên daxistî, eger yên vekirî. Hîn hest pê dikin niyeteke Bexdayê heye welatiyên herêmê han vedi dijî hikûmeta herêmê bi xwe jî yanî pirsgirêkeke wisa çêdikin vî wextî dikujin. Xelk çaverêyê mûçeyên xwe dikit, xelk çaverêyê mafên xwe dikit û daxwaz ji herêmê dikit. Herêm jî vê hemî rêkê dite ber xwe da ku pirsgirêkan çareser bikin. Hîn hest tiştekî wisa dikin ji ber hindê ev wexte tête kuştin. Celesata û nîqaşata dibêjit hare we xilas ferq û cudayî nîne navbeyna Herêma Kurdistanê û navbeyna hikûmeta federal. Çû astengî û çû ya mişkîle nînin. Belê tetbîqê cêbecêkirina xalên me pêk kirî ew mişkîle ye. Yanî bi axaftinê, bi sîxetê, felsefetê yanî bi hemû renga li gel me ne dibêjin wela durist e, çû ferq û cudayî nîne, em gel Heqê wey ne, me pêkirin wiha pêk kirî, em pabendîn. Belê wextê tê de misalê tiltîzamê ev wezareta malî heqîqeten yanî em bînîn lazim hedek bête danan serok wezîran gel wezareta ya dareyê ya malê heqîqeten em bînîn kêş û vekêş hemû ser vê çendê ne. Gel vê çendê jî ta îro roj jî em her dîsa daxwaz dikeyn serok wezîran û wezareta malî hikûmeta Iraqê ya federal bi şiklekî am Ev mesaîl ne nebine mesaîlên muzayedê û mumatele nebit. Eve me gelek cara berçav kiriye, eve mûçên xelkê ye, miaşatên xelkê ne çênabit lê ser muzayede bêne kirin û û texîr bin. Halê wan halê fermanberên hikûmeta federal. Ma nebêjin destûr e, destûr hemû şe'bê Iraqê li gelek werdigirit. Çûm xilaf navbeyna her du layan de nîne. Heker we iltîzam bi destûrî heye werin kerem kin destûr xwe dibêjin. Heker îtîfaqat û îltîzamat û wesîqe û tiştên me pê kirî jî em her hazir în. Me tiştek nemaye me pilayê xwe me pêşkêş nekirî. Ser vê çendê jî em mitlafaîl în. Mumkin e ecwa ta nû jî îcabî ne. Belê Erê her tişt îcabî ye, hîn jî mutefa'il in. Lê ev mişkile nemîne. Hikûmet xwe jî dibêje ev pirs hatiye bi siyasî kirin. Madem siyasî hatiye kirin taybetî jî hîn wek nûnerên Kurd, aliyên siyasî yên Kurd û di serê wan de partî. Madem siyasî hatiye kirin layenê sê eger em bêjîn çi lêvegerên şiîya bin yan jî heta ji derve hikûmeta Iraqê, hikûmeta federal dê hewl bidin bîne di nava pirsê de pirsgirêk bête çareserkirin yan jî ev pirse divê dûlayane bit û bi dûlayane bêt çareserkirin. Rastî bi serahet ez bila berçav bikim. Hindek layên diyên sê jî heyne etrafên Kurdî ne bedaxewa. Yani ewan jî nizanim yani piştî çi bit reyekî berçav yani berçav delên em li gel mafê fermanberên Herêma Kurdistanê ne mesela muwazenê bête cêbecêkirin belê hindek yani diyara hindek etrafên dî jî heyne ewan xêr tefsîr heye. Xêr xêr mewzûa xêr şola yani xêr fikre ye. Belê yani here fer îro me divê tiştê me gel ya hikûmeta Herêma Kurdistanê pêk kirî gel hikûmeta federal gel ev wefdên hatîne Bexdayê nîqaş hatê tuwan rojana ve yimkin wefdê ê duwazdeh sêzdeh ez bêjim borîş çendê eva vê qonaxê de yani me divêt ev xal nebêne cêbecêkirin xelkê me gelek zeremend bû gelek texîr bû Meaşatên wan rojane evna feqîr û belingazên wê lêva meaşa lêviya meaşatê dixwe halê wan halê fermanberên hikûmeta federal. Wek dî jî mesela em lêviya nefeqatên am bîne ta hikûmeta federal ka çendê nefeq ka çendê mezêx çendê serf dike tu şno bo me 12.67 bîn te derê eve jî heqeten xîlaf mişkileke here mezin e. Hikûmeta federal, hikûmeta Herêma Kurdistanê Ev wûdên gelek rûnên lijne darayî ya me'nî ye ku helleke helleke ya heq ya adil bibînin ya qanûnî ku ev mesele ezil kin bûçên ew mûçên fermanberên Herêma Kurdistanê ji nefeqatên siyadî ku nefeqatên siyadî heqeten berçav kir ku ev ne thabit in çi niqarîn îtîmadê ser kin çunke mutezebzib in eveyna mangekê û mangê dî Ev jî mişkileke hara ya ya berçav e ku ev lazim bête helkirin. Ez behsa du hesabata bikim. Yanî weke Bengî Rêkanî maja pê kirî Wezîrê Niştecihkirin û Avedankirina Iraqê dibêje pirsgirêka mezin du hesabatê tên vê lêk têgihiştineke baştir nîvbera her du hesabata bête kirin bi taybetî jî ev pirsgirêke bête çareserkirin. Tiştekî wisa heta çi rade vê cirê dê bête behskirin. Têgihiştinek û lêk nizîkkirinek di nîvbera her du hesabata de hebe. Her du bigihine ser rêkekê ser yek hesab. Belê. Ev wextê wefdê Kurdistanê vê taliyê bû vê taliyê hatî. Ewî berçav kir ku lazim helek ezil keyn nefeqatên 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 amme dibêjin nefeqat el amme el heqîqiye ê 15 parêzgehên net herêm de û û meaşatên fermanberên Herêma Kurdistanê ji wan ji wan nefeqata ev vê ezil keyn. Meseleke dî, aliyeke dî hebit, tektîkeke dî hebit ku em îtîmadê ser keyn ku mafên ew meaşatên fermanberên Herêma Kurdistanê mangane bişte Herêma Kurdistanê bêyî texîrk halê wan halê fermanberên ên hikûmeta federal. Em heker îtîmadê ser aliyeta niho bikeyn heqîqeten ez dibînim hesab reyê min yanî her diho sabit eve çu cara em niqarîm geyne wî meblexê yê ku têra fermanberên Herêma Kurdistanê bikin mangane ku em qarîn meaşet wan bideyn. Yani ew jî geşte qenaetekê. Wezareta Malî, Lijna Dareyî, Parlemanê Iraqê de her terefên hazir di kombûnê de geştine qenaetekê ku ev aliyeta zerara meaşatên ew heqê fermanberên Herêma Kurdistanê dide kirin lazim aliyeteke bibînî. Wek dijî Hindek aliyatî dî jî heyne em ne wextê wê de wextê wê de dine behskirin belê ev nuqte nuqteke esekî esasî ye serekî ye ku her du cî lazim aliyeteke bimînin mangane ma maaşatên fermanberên Herêma Kurdistanê bête danan wekî fermanberên hikûmeta federal bê texîr û bê muzayede û mumatala. Rêz Şerîf Silêman Elî endamê Parlemanê Iraqê ji Bexdayê payekî rasta xwe digel me de bûn. Gelek spas bû.